xweş be xwendekarên hêja bi hêviyên dikê bi xweşiyê de bin. Carek dem beramberî we ne bi wanedayîna branşa erdnîgarî pirtûka refa amadeyî sê. Ji xwe em di beşa dawî de ya çarem de ne. Ji xwe waneya ev ji xwe ev beşa me jî ji xwe li ser em bêjin awêneyên em bêjin ê pey kuheskeran û paşê em bêjin asta xuyakirinê û dahurandinê hejmarî di vî awayî de ji xwe wane me a çû asta xuyakirinê bû û me got giringiyek mezin ji asta a cih ji bo diyarkirina hilbijartina rêgeha a em bêjin a rêgeh ew jî bi girêdayî bi armanca Em bêjin ev zelalkirina agahiyan weke rûbera berfireh ango em bêjin agahiyên hûr nêrînî ji xwe asta ji xwe asta şepengî jî ji xwe diyadan ji hev cuda dike û ji xwe a a dem jî me aweneyên yê giringî yê got vê giring bin demê de giring berbiçav in ew jî hatin diyarkirin. Em ê di vê astê de em herin qonaxekî din ji qonaxê Heskera ji dûr ew jî dahurandin û ravekirina berçavên ezmanî ne. Di vir de em ê li ser çawa em bêjin wêneyeke ya em bêjin berçavek ya ezmanî tê çawa tê dahurandin. Ji xwe ew neyê wê duhane a bi çavan heye a yekser û ya a hejmarî heye. Em ê li ser her dua û xalên ku Em bi hêmayên ku dihêle em va her dua diyardeyekê diyardeyekê di heman wêneyê de hevdu cuda bikin jî em van zelal bikin. Waneya me dahurandin û ravekirina berçavên ezmanî. Jixwe xalek giring heye ji bo em bêjin ravekirin û dahurandina berçavên ezmanî em bêjin ew berçavên jixwe goga em dixwazin li ser lêkolîn bikin jixwe dixwazin bigihêjin agahiyan li ser vê berçavê pêwîstî bi em bêjin sînorkirin û em bêjin pîvana nîşangeya yê cûr be cûr heye. Yanî divê em em bêjin sînor kirin û ev diyardeyek heta diyardeyekê em bêjin nîşangeyê heta nîşangeyê sînorê wana pîvanê wana ji hevdu cuda bikin. Jixwe em bêjin nîşange sê awêne ne. Awêneya sê awêneya nîşangeya em karin deynin. Nîşange sê awayan tên ber bi çav yan bi awayê xal in. Ji xwe ev nexşeyê de me ev zelal kiribûn ya bi awayê xêz in, xêzî ne ya xalî ne. Xal weke em bêjin bajaran weke dera, xêz weke rê em bêjin, weke çeman em bêjin rûber. Em bêjin rûber ev jî weke em bêjin herêma çandiniyê yan daristanekê ya golekê ew jî di awayî de. Xwe em zanin ku ji bo em bêjin Ji bo em wek bêjin nîşangeyekî a ku em ser lêkolîn dikin ku em agahiyan ser kom bikin divê em bêjin nîşange ji ya din ji nîşangeyê din cuda be. Dehskirina ji dûr de ji xwe dê awêneyên şirovekirinê û em bêjin em bêjin dahurandinê hene. Cureyên dahurandinê do ne. Cureyên dahurandinê ji xwe didone yek jî ya a yekser e yan jî a bi çava ye yan em bêjin navê dikarin bêjin yan yan bi desta ye. Yanî a pêşî an em bêjin em bêjin destî yan jî a yekser. Û ya din a hejmarî ye. Çarekirina hejmarî. Ya destan piraniya wêneyên yên bi awayê foto bin, evana bi piraniya wana bi em bêjin bi nexşeyî bin, evana yekser bi çavan ji hêla karmend dare. Gava ge em bêjin nîşange ya xuyayî bi awayê nexşe bin. Ev bi çavan tên şirovekirin. Ango karmend wê dadîn ber xwe bi çava li gorî renga wê, li gorî em bêjin têkiliya we nav hev de ji xwe va hêmaya em yana diyar bikin. Wê nav vî awayî em bêjin şirove dike ji hevdû cuda dike û diyardeyê nas dike yan jî xuyaniyê şepengê em bêjin diyardeyê di vê xuyangê de nas dike. Lê dema ku em bêjin wêne ji ji peykên ezmanî, ji heskerê ezmanî bi awayê hejmarî hatibe, îcar dikeve qonaxa a em bêjin qonaxa çarekirina hejmarî tê têkirin û ev jî bi riya bernameyên komputerê yê weke em bêjin Ardith Image tê pêkanîn. Vaya gava gi hejmarî ya gava gi wêne hejmarî be. Ji xwe diriya em bêjin bernameyê komputerê. Em bêjin weke bernameyên ê bêjin komputerê Tê destxistin wek wê jî me got weke Erdest îmaj eva tê destxistin. Ji xwe ya baş rêbaza baş a ku her du rêbazan bi hev re bi hevdû re em bêjin bi hev re tên bikaranîn. Her du rêbaz tên bikaranîn a herî baş a bêtir agahiyan tên bi dest xistin. Baş li vir pirsek girîng heye. Em bêjin carna jî em li diyardeyeke bi çavan nerin bêtir zelaltir e ji gava ku em çareya wêna ya dahurandayna bi hejmarî dikin yan ê jî xuyaniyên ku ji peykan hatine. Ango ew wêneya wêne ku em bi çava bêtir zelaltir dibe bêtir em digihên agahiyan ji em bêjin ji yên ê gava ku peyk em bêjin a hejmarî de hêsantir e. Hêmanên Encêmayê ravekirina em bêjin bi çav. Me pirsa xwe got çima bi çavan ravekirina bi çavan Yan jî yekser ji rinaverekirinê a xuyankê em bêjin çima hêsantir e. Çi di vir de heye? Xala sereke, xala em bêjin dûrahiya ye. Xala sereke xala çi ye? Xala em bêjin dûrahiya ye. Çawa? Çav diyardeyên weke awayê gewdekî dibîne, ne çav dibîne. Min borin evaya xalekî zanistiyê divê hayê mejî hebin, ne çav dibîne. Mejî vî awayê şirove dike. Bi awayê ezmûnên ku serê mirovan derbas bûye di jiyana xwe de, mejî giyaye ku sê dûrahiya dide. Yani çav çi dide ne çav en mejî em bêjin ji xwe ferman tê ji çav re wilo dibîne ev xwe hişe. Diyardeya bi awayekî çi bi awayê gewdekî gewdekî dibîne. Ango bi hersî dûrahiyan re dirêjahî pane paneyî û kûrahî. Yani dema ku li çiyayekê em nerin em çiya bi hersiya wê na, bilindbûna wê na, dirêjahiya hem jî em bêjin kurahiya wê çawa ye em dibînin. Lê ravekirina wêneya xuyanên ê ezmanî ev tiştê tune du durahî tê hene. Durahiya ê ê ezmanî em bêjin jimarî, hejmarî ya ezmanî du durahî. Ew jî em bêjin dirêjahî û paneyî. Panbûn dirêjahî tenê tê heye. Ji bo em nikarin weke em weke weke rûberekê em dibînin. Yani em çiya bi awayekê Em wilo nabînin. Yanî ev şêwe di ravekirina çikê de a pêkê wilo nayê dîtin. Wê rast bê dîtin. Evaya a çavan e wê bê dîtin. Wilo nayê dîtin wê rast bê dîtin. Lê hin peyk hene, hin hesker hene, em bêjin weke Google Earth, ana hûn em vegerin em bêjin înternetê herin Google Earth tê milet dikare bi awayê çawa bike rast bibînin, dikare dakeve jî astên ê bilindbûnê û asta wê gewdekî didin. Em bêjin li vir de hin peyk ya hesker weke Google Earth em bêjin û Sputnik a Fransî a Fransî her sî dirahiya din ji bo em bêjin şirovekirina wana dê Xala A ji xwe xala giring, xala yekem ya ji bo şirovekirin û dahurandina naskirina şepengê yani di xuyaniyê de di ew wêneya heskerî tê vin xala pêşî ya giring em wek dibêjin şepengê nîşangehê nas bikin. A xala giring em em bêjin nîşangehê nas bikin. Xala destpêkê bêjin gava destpêkê ya xala destpêkê Di xuyaniyê de gem nîşangeyê naskirina nîşangeyê ye. Yani em pêşî gava digên destê me şirovekirin û dahurandinê de ka em diyardeyê nas bikin, em nîşangeyê nas bikin. Diriya hin hê em hên pîvan û xalên sergeyê ana diyar bikin. Ji ber gema û nas nakin ka min ço tê bin bînas pêşî de divê em nas bikin. Baş e, çi taybetmendiyên ku dihêle em diyardeya nîşangeyan cuda ji hev nas bikin? Em ê îcarê çawa diyarde diyardeyekê taybetmendiyên ku naskirinê em karin bêjin. Navê bikin em karin bikin diyardeyên taybetmendiyê naskirinê. Taybetmendiyê naskirina nîşangeyan ev heft hebin ji xwe ew jî em bêjin reng e yan jî asta ronîkirinê ye, awe ye, seng an jî qebare ye, şêwe ye, tevn e, sîk e û girêdan e yan jî têkilî ye em karin bêjin. Baş e em ser ya yekem em bêjin ew jî reng. An jî em dikarin asta em bêjin asta ronîkirinê. Asta ronî Mebesta me jê çi ye? Mebesta me jê ronîkirin û tarîbûn a nîşangeyê ye. Mebesta me jê çi ye? Ev ronîkirin ronîkirin û tarîbûn e. Yan em kar bêjin tarîtî ye. Tarîbûn e. Yan jî em bêjin rengê nîşangê dixuyan ku tê xuyakirin. Rengê di xuyaniyê de rengê nîşangê çawa tê xuyakirin. Rengê yan jî bi awayekî din rengê nîşangê di xuyaniyê de. Li ser wêneyên ezmanî ji xwe em bêjin di asta ronîkirinê yan jî reng hêmaneke herî giring e. Ji xwe ev jî bandorê em bêjin bandorê li em bêjin li yê din dike. Yanî ev gelekî giring e bandorê ev reng bandorê Lê em bêjin ana ev taybetmendiyên din jî dike. Bandorên weke li tevin, bandorê li tevin, em bêjin weke li tevin û hem jî li awa dike. Bandorê li va jî dike, dihêl bêtir zelaltir bibin. Ya din ya taybetmendiya ku nîşangeyan ji hev cuda dikin ew jî awe ye. Mebesta me jî awe çi ye? Awe mebesta me jî sînor û awayên diyardeyên ê tek yan diyardeyên tek ne ê em bêjin wek me jin rêzeçiya yan jî darsana diyardeyên tek sînor û awayê wê çawa ye? Sînor û em bêjin sînor û awayê wê ne çawa ye? Diyarde, diyardeyên tek yan jî ê em bêjin yani tek sînor û awa. Sînorê va çawa ne? Sînorê va çawa ne? Ji xwe em zanin hin diya hin diyarde bi sînorên rast tên xuyanî kirin, hinin de bi sînorên em bêjin em bêjin sînorên ne rast em bêjin weke ne bi rêk û pêk tên xuyanî kirin. Li vir de hinek xuyanî bi sînorên rast. Hin bi sînorên ne bi rêk û pêk. Tên xuyanîkirin. Sînorên rast çi ne? Bêtir diyardeyên mirovî ne. Diyardeyên mirovî ne. Diyardeyên mirovî mîna çi ne? Mîna em bêjin dîmenên avahiya ne û çandiniyê ê ku mirov çêdikin. Avahî em zanin rast in sînorê wan a û hem em ê çandinî an zeviyê çandiniyê sînorê wan a xuya ne, sînorê wan a rast in. Lê berevajî wî ne em bêjin daristan em bêjin daristan yên xwezayî em bêjin dibînin sînorê wan xwar in. Evana me got ê rast mirovî ne, çekên mirovî ne. Weke me got avahî. Û çandinî. Yani daristan yên ne birêk û pêk yên ne birêk û pêk bêjin xwezayî ne. Weke daristan. Yani daristan û çandinî ji hev tu nas kirin em bêjin di wêneyeke xwêniyek ji me re hatiye em zanin avaya ev rûbera hanê em bêjin şînatî ne. Em çawa nas dikin ku çalakiya mirova çandiniyê yan jî xwezayî ye bi riya sînorên wan. Ê sînora rast ê mirovî ne çandinî ye û ê xwar avaya daristan yan darên yên xwezayî ne. Asta din sêyem ya asta ya asta sêyem ya seng e yan jî qebare ye ya qasî ye em karin bi nav bikin weke qebare ya qasî. Em karin vê jî bêjin. Pir giring e ku em bêjin Cudahiya pîvana wêneyê ji hev bên cudakirin. Pir bi girîng e ku em bêjin pîvanek ji xwe em bêjin senga diyardeyê bi cudahiya çawa tê naskirin bi cudahiya pîvanga wêneyê yanî pîvanga wêneyê çawa ye li gorî wêna jî em bêjin ji hev cuda dibin diyarde ji hevdû em bêjin seng bi diyarde ji hevdû cuda dibin. Jixwe pir giring e ku hertim em hevrokirinekê di navbera senga diyardeyan yên cuda de di heman wêneyê de bikin. Yanî di heman wêneyê de di heman xuyaniyê de em senga diyardeyan li hevdû wêjin hevrokirinê di navbera wan bikin ji bo em taybetmendiyê wan jî hem jî em diyardeyan nas bikin. Jixwe dîsa jî giring e ku em senga diyandeyan yan rast em ya rast ya a rast heye em li ser wê erdê bidin. Yani ango pêşî hevrokirin ev seng pêşî me got evaya li çi çi girêdaye bi pîvana wêneyê girêdaye. Giring em çi nas bikin? Yek jê hevrokirin Di navbera em bêjin diyardeyên di cuda de û ya din em bêjin senga rast. Senga rast ya vê diyardeyê em bidin diyarkirin ji bo wana ji hev nas bikin. Ya çarem ew jî şêwe. Mebesta me şêwe çi ye? Mebesta me şêwe rêbaza birêkûpêkirina diyardeya de ye. Yani diyarde çawa rêz dibin? Çawa ev diyarde rêz dibin? Ego rêbaza em bêjin birêkûpêkkirina diyardeyan e. Diyardeyan. Yani ev diyarde çawa tên birêkûpêkirin du hevde. Ço çi rêzkirin dê hevde. Mînaka wê jî bêjin zeviyên daran. Zeviyên daran. Em bêjin dûrahiya di navbera daran de birêkûpêk in. Em bêjin zeviyên daran ê çandiniyê ê mirov çêdikin. Em bêjin di bajaran de jî riyên di navbera avahiyan de. Ev jî birêkûpêk in. Ji bo em wana nas dikin, em va diyardeya nas dikin. Em bêjin weke, em bêjin mînaka wê mînaka wê dûrahiya di nav berê daran de daran ji xwe di zeviyan de yanî ê mirovî yanî ê darên mirova danîne ji xwe di bajaran de em bêjin. Riyên navbera avahiyan de. Riyên di bajaran de. Em em zanin mesela mînaka wêne a rî riyê nav bajaran de em bêjin rast ev rê ye rastî em bêjin riya din tê cem ev avahî li vir avahî hene avahî li vir hene ev riyê hanê ye rast tên dîtin vî awayî. Ji xwe ê zeviyan jî em bêjin ê zeviyên dar bi awayekî em bêjin rastî hev in hem hinek ji wan ji vir jî ji her alî de rastî hev tên danîn. Ango ku ji vir lê binere ji vir lê bine rastî hev in, ji vir lê rastî hev in, ji vir rastî hev in, ji vir rastî hev in. Ji hemû aliya de rastî hev tên dîtin, bi vî awayî em bêjin diyarde ji hev tê naskirin, nîşange tê naskirin di rengê de. Tevin. Mebesta me ji tevnê çi ye? Birêkopekî û da û dubarekirina asta ronîkdayînê. Yanî ronîkdayîn çawa tê? Bi rengorengo tê ya yek reng tê? Evaya em bêjin birêkopekî û û dubarebûna dubarebûna em bêjin dubarebûna rûna ronîkirinê. Yani mînaka wê em bidin. Diyardeyên zivir, em bêjin diyardeyên zivir, diyardeyên zivir ê rêwa zivir, diyardeyên zivir. Yê rêwa zivir wê çilo bê xuyanî kirin wê rengorengo bin. Wê rengorengo bê xuyanî kirin. Yek rengorengo rengorengo çi tê diyar dike? Bilindahiya wan ew wek hev diyar dike. Heyînên ku di bi bilindbûna wan em bêjin ne wek hev tên diyarkirin. Evaya jî mînaka çi ye? Cudahiya Bilindbûnê. Mînaka wê jî çi ye? Mînaka wê jî lûtkeyên em bêjin darên daristanan e. Darên daristanan. Darên daristanan. Darê danistan çawa ne? Yek jê dirêj e, yek jê kin e. Bêjin mînak. Gava li jor tê çîkirin çawa rengê wan ne wek hev tên diyarkirin. Reng di vir de ev rengekî dide, rengekî vekirî, ev rengekî girtî, ev navbera wa de dide. Ji bo em dizanin ku avaya vî awayî de em dizanin ku a ê zivir vî awayî tên diyarkirin. Lê tevnê hilû bi rengekî, lê diyardeyên hilû diyardeyên hilû rengek e. Rengek tenê ye. Bi rengekî tenê tên xuyanîkirin û ev jî diyardeyên rast in. Ev jî diyardeyên ku bilindahiya wana weke hev in ku hûn e. Em bêjin rastgehî ne, rastgeh in. Weke em bêjin giya, zevî û zift em bêjin. Mînaka van jî em bêjin giya, zift yani ziftê riya, rê em bêjin û çanzeviyên çandiniyê ne. Zeviyê çandiniyê piranî gava mirov çêdikin, mirov em bêjin weke wek hev em bêjin diyar dikin. Ji xwe a şeşem jî ew jî sîk e. Sîk girêdayî ye, ji xwe girêdayî çi? Bilindbûna diyadeyên ser wê erdê yên ku lêkolîn dibin, sûd pir jê tê girtin sîk. Yani ev sîk mebesta me jî çi ye? Mebesta me jî ev piştî gelî giring e ji bo şirovekirin û em bêjin lêkolîna ser wê erdê. Em bêjin mînak em piramîd û avahiyên bilind bi riya sîka we tên xuyanîkirin. Ev ayo mînaka wê me got çi? Weke em bêjin qoç an jî piramîd û bilindahiyên avahiyên mezin. Gava em hûn xwendekarên cemanan lêkolîn bikin. Û herin em bêjin Google Earth. Google Earth vekin û herin bajarekî hûn ê birin gava hûn dibînin gava hûn ji jor dijî em bêjin di dema êvarê de wên hat bikirtin hûn jor jî em bêjin xanîkê bigirin dê hûn dibînin sîkayê xuya ye. Yanî ku hûn xanî nebînin jî sîka wê diya ye. Avahî mezin sîka wê xuya nî dike. Sîka wê we dît demekî vir avahiyeke bilind heye. Ev aliyek neyînî vê sîke heye çi ye? Got ev avahî di xuyangehê de xutan lê dinerin, sîka wa li ser diyandeyên din dikeve wana winda dike. Taybetmendiya wana ne zelal dike. Neyîniya wê ne astengiya wê çi ye neyîniya wê? Ku sîka van diyardeyan sîk sîka hinka li ser hinka dikevin. Ser li ser yên din ser yên din dikeve. Û ne zelal ne zelal watê xuyanê kir. Lê tevî wê jî giringiyek mezin ya sîkê ji bo em bêjin ji bo diyarkirina em bêjin rûber em bêjin ji bo awaya topografîk û rûber û em bêjin riyan heye. Giringiya wêna di awayê topografî de giringî Dawê rûbera de wet em bêjin riya û avahiyan û topografiya a herêmê giringiyeke wê pir heye. Ya heftem ya a dawî ew jî girêdan e. Mebesta me jî girêdana di navbera Em bêjin girêdana di navbera diyardeyan de. Çi yanî? Çawa girêdana di navbera diyardeyan de? Bi, diyar, bi, bi naskirina diyardeyekê em dikarin diyardeyên nas nakin, girêdana we bi hev e, Em dikarin diyardeya dijî nas bikin. Mînak rê û avahî. Mînaka wê çi ye? Naskirina rê gemrê nas bikin, em ê çawa nas bikin? Em ê em bêjin em ê navbera wan li rex vê riyê jî bê naskirin. Em bêjin navenda yan avahiyan nas bikin. Mînaka wê me got ev çawa ye? Girêdana diyardeyan yê naskirî ê nenaskirî bê naskirî. Girêdana yê nenaskirî bê yên naskirî. Yani mînaka wê Rê em rê nas dikin an a nas a a a naskirî rê em duriya wê navenda avahiyê nas dikin. Li bajarekê em nas dikin. Evaya ji ber hev girêdayî ye. Ji ber rê avahiyan ji hev cuda dike wana rêkûpêk dike. Ji bo hawaya riyan wê jî nas dike. Ji xwe mînaka wê dijî ya girêdanê dema ku em bajarê peravî nas dikin, zanin bajarekî peraviyê ser diyardeyan e, em dizanin ku wê li ser wê peravê çi hebe, wê li ser wê peravê ji xwe wê bender hebe, em ê bendera jî nas bikin. Vêna bi naskirina wê nade em ê bender nas bikin. Cihê bêhnvedanê Yani jê li kornîş heye bêhnvedanê em vê awayê wan jî bigirin dest. Ev vî awayê em em digên vê dawiya a wêneya xwe em pirsên nirxandê binerin. Hêmayên ravekirina bi çavan rave bike. Ji xwe me got hêmayên wana çi ne? Me got carna jî Bi çav zelalkirina wê ji ravekirina a hejmarî a a bêjin xuya xuyayiya a peykî bêtir e, a zehmetir e. Çima me got ji ber ku çav sê dûrahiyan dide, bi awayekî gewdekî dibîne, şirovekirina wê na hêsantir e. Yan bi çav yan a gor wêneya dinere. Lê a hejmarî di vî awayî de du dûrahiya dide, kûrahiya wê nade. Lê hinek me got hinek bername hene kûrahiyê ji din a dûrahiya sêyemîn dide, weke Google Earth vê tiştî hêsan dike. Çi girêdayî reng, çi girgiya reng, şêwe û sîkê di naskirina diyardeyan ji hev cuda heye. Me got ji bo reng, me got tarîbûn û ronîkirinê dide, ji bo li gor rengê wan a Li gor rengê wan li ser diyadê em karin ji hevdu em bêjin cuda bikin. Ji bo me got ji ber weke. Şêwe me got birê ku pêkirina diyardeyan ew jî me got weke zeviyên rast em bêjin zevî û rê û avahiyan tên naskirin. Ji bo sîk me got giringiya sîkê ku em bêjin wek avahiyên bilind wana em nas dikin hem jî me got astengiyek sîkê de heye ku diyardeyên din dinixumîne wan winda dikin. Bi vî awayî em digin dawiya vaneya xwe vaneya xwe me got taybetmendiyên ku dihêle em Em bêjin diyardeyekê ciyardeyekê de di wêneyên yên ezmanî hevdu nas bikin, bînin kêf û xweşî.